Zan yek ji serkirdeyên Partiya El-Wehdê ku bi xwe ji xelkê Girê Spî ye, mîvanê min e Kek Ehmed. Xêr hatî. Rastî niha hemû çav li ser Girê Spî ne. Girê Spî tu dikarî hinekî hem coğrafya wê hem ji aliyê yanî kî lê dijîn eslê wê ku de yanî Girê Spî gelek kes dibêjin ne mentiqa Kurdan e. Ereb ji Kurdan bêhtir li wê derê dimînin. Çerkez hene, Ereb hene, Ermenî hene, Tirkmen hene. Girê Spî çi ye bi rastî ku ewqas girîng e? Berê gîskan spas ji bo we ji temaşevanê we hêjiya. Ez bê rehmetê ji şehîdê hemû şervanên Kurd û Kurdistanê xwesta ê YPK YPJ îro ser axa Girê Spî dikevin û sebrê ji xwedî wan re dixwazin. Bi rastî Girê Spî wek cografiya ser sînorê Tirkî dikeve, nabêna wê parêzgeha Iraqê 100 kîlometre. Ev herêm dîrokî dîrok Kurdistanî ye. Coğrafiyen Kurdistanî. Coğrafi Kurdistanî ye. Di zemanê Osmanî de tabiê Orfa bû. Heta ferê tabiê Orfa bû Reqa. Wek dîrokvan zanin yanî Reqa di salê 1259 de Teymûr Leng ku dûz kir, Reqa şê nebû heta salê 1850 gava Osmaniya Temir başa kirin walî Reqê, Reqa wê çaxê şên bû ji Kurda, Kurda şên kir. Kurdê îro dibêt Cedûa Al Henî û Al Bêtar û Al Bozo evana wê çaxê Reqa şên kir. Kurdan Reqa ava kirin Sikanê Reqê eslî hîro di merkezê bajêr de Kurd in. Lê coğrafî Reqê ne Kurd. Dîrokî yen berî 100 salî Kurd bû bê minaze yanî bê. Heycar Girê Spî wek bajarê Kobanî, Efrîn, Derbespî, Serêkanî, Qamişlo piştî îtîfaqiyê Sakî Spî ku ew kirin resim kirin ewe Girê Spî wê ew jî wê çe wek wa bajarane ava bû Kurda û Ermena Girê Spî bi hev re ava bi hev der ava kirin piştî hicra Ermena di wê derê Kurd û Ermen gihîştin hev din ava kirin û De Piranî Kurd in yan Ereb in yan Hindirê bajêr de xelkê wê. Xelkê wê hindirê bajêr ne kêmî 155 ji sedî 55 Kurd in. Sedî 55 Kurd. Hetanî havîna 2013 Temûza 2013 kavê Cebhet Nasra û Ehrar Şam têda bûn Kurd hecir kirin. Ji ew ê kes tê de nema tek tûk malman sedî 55 bi rastî Kurd bûn bajêr. Nava bajêr. Nava bajêr ema rîf Te'rîb bû piranî xwe te'rîb bûye. Bûne ereb. Girê Spî derdora 90 gundî tabî wê ye bi ser Kobanî ve. Yekem Çi qas Kobanî dûr e Girê Spî? Nabêne 65 70 kîlometre. Gelekî ne gelekî dûr e. Ne ne gelekî dûr e. Gundê Rojavayî Girê Spî mubaşerin gundê Yapsê bîtirî 250 malî ye Kurd in. Vê dest pê dike ew. Lê di çend gund tarîb bûn, gundê iqtaiye Kurda bûn, 5 6 7 gund wê derê de ber sînor de tarîb bûn. Yanî xelkê Ereb anîn kirinê nedan Kurdan, dan xelkê Ereban. Belê Kek Ehmed ez ê biçim cem Emer, Emer Kalo ez dixwazim dîsa werim cem te vê pirsê bikim. Xelkê Girê Spî bi çi re mijûl dibe? Yanî jiyana xwe çawa derbas dikir berê? Berî ku şer derkeve, berî ku DAIŞ têkevin hundir. Girê Spî xelkê me tê de bi rastîn jêhatî bû. Ticarê wê derê şixulê wek dibê mewad xîzayî ticaretê cumlê hebûn. Giş dest Kurda de bûn, sînaet dest Kurda de bûn. Piştî ku Ermen ji Girê Spî hecir bûn çûn Helebê vegeriyan Ermenî qismek sînaet Kurda zeb kir. Sedî 80 85 sînaa wir dest Kurda de bû. Bazirganiya ticarî tiştê beqalî ba de sedî 90 dest Kurda de bû. Belkî rast ku nisbê sukanê wê sedî 55 Kurd bûn dê di warî bazirganî tiştê sedî 80 85 dest Kurda de bû. Kurd ji Kobanê jî Kurd dihatin wê derê pembû diçandin û genim û ser hev bûn tiştek Yani ne ji ne ji hev de cuda ne yani. Yani Rojavayî Girê Spî bi ser Kobanî mubaşereten lê taban hebû vê dawî avê celeb ra Ereb niha dibin celeb tarîf kirine avê celeb ji Heranê dikeve wê derê rojhilatî Girê Spî şolî di sê kîlometr xelk dihat Pemû memû li wê derê diçand bû merkez. Yani Girê Spî eger ji dest DAIŞ derkeve mirov dikare bêje Hewlêrê heta Kobanê êdî rê vekiriye. Yanî ew edî edî tiştekî ku xeter li ser rê bimîne namîne. Na na ebeden tişt mutewasile digê hevde. Yanî yekî Kobanî malbateke Kobanî dikare ji Hewlêrê li rêxe heta Kobanî biçe. Kerkûkê bi rê keve hetanî Kobanî biçe û heta Qirqamişê Cerablusê. Tiştekî din Kek Ehmed yanî Til Ebyad yan jî Girê Spî hûn jê re dibêjin dibêjin Sûriyê hikûmeta Sûriyê nedihîşt li wê derê tiştek li bi navê Kurdî li ser Kurdan were nivîsandin. Bi rastî werganî hey ji xwe ber li seranserî Sûriyê qedexe bû tu navê Kurdî li xwe bikî bi yanî bi bi hiyela bi ewa heta me re kan bû navê zarokê xwe bi Kurdî yazmîş kira. Piştî behs salê heştî sisiya salê 1963 de Sûriye înqilab eskerî hatin ser desthilatê. Ji wê çaxê de hîsarek mezin da ser Kurda. Nehiştin Kurd malê xwe bi navê xwe qeyd bikin. Li rîf nedihiştin şeca dikin Ereb erdê Kurda bikirin. Nedihiştin Kurd erdekî xwe bikirin. Heta weresê weresê ême bi xwe mesela weresê me nikom ser navê Bavê min bû sê sal mirî me sê cara ra kir wîzar dîfa muwafqe qebûl nekin û ser navê xwe qeyd bikin. Belê. Gelek spas Ehmed Bozan serkirdeyê Partiya El Wehdê ku bi xwe ji xelkê Girê Spî mîvanê me bûyî. Zor zor spas.